Dîcle me ez. Dengê Dîcleyê. Nêrîna tarîxê. Dilê însaniyetê. Destpêkim ez. Zayîn. Hebûn. Çemê cenetê. Destebrayê Aras, Zap û Firatê. Tewrat, Încîl, Quran. Adem im ez, Birahîm, Nûh. Tofan, Cûdî, Herekol. Kevokeke spî, pelekî hêşîn a dara zeytûnê, vejîn, vejîna heyatê. Sor im mîna axê şikestî birîndar. Keser im ez mirin li eniya însanên botî nivîsî. Bextiyarî me ez heyat li axa Mezopotamyayê zayî. Xizîn im ez hesret li pey malwêran û derketiyan hiştî. Evîn im ez hez li pey salan, esran, însan û medeniyetan mayî. Keştî me ez, kelek, ya Nûh, ya Keso, Selahedîn, Ezîzan, Mîro, ji Cûdiyê ber bi Nînovayê, Babîlê, Basrayê ve, welat bi welat, gel bi gel, ziman bi ziman, heyam bi heyam. Tu, axa dilovana kevnareya însaniyetê. Te çi dîtin, çi bihîstin? Çendîn padîşah, kral, împarator, ordî, qumandar, paşa hatin û çûn. Çendîn agir pê ketin, çendîn tofan rabûn, çendîn brûsk vedan. Ew hemû hatin û çûn. Tu mayî. Mezopotamya me ez, rehên min av û çem, heyata min pevçûn, mijarên min xwîn. Guh bidin min, guh bidin axa min a bi tav û felaketê şewitî, tov, zayîn, geşî, xweşî, arzû, evîn, hemû ez, agir, şewat, Hilweşîn, kirêtî, nefret, dijminahî, hemû ez, hemû di reh û rêçên min de, hemû di kûrahiyên axa şewitî de, her tişt bi min dest pê dike, bi min ve dimire. Giya naçirûsin di nav kavilan de. Quling naxwînin. Leglek bê hêlîn. Şev reş, roj çûn. Guh bidin qîrîna axa şewitî. Qîrîn, şewat mîna şûrê mirinê li ser sînga min daçiqî. Dest ez li ser deriyên dewr û dewranan derî vedibin yek bi yek, deng dertên kite bi kite, riya min ji jor ber bi jêr di nav hemû xweşiyên dinyê re, di nav axa reş, axa sor, axa kils re. Ax! Ez im ax! Ax! Hêza min! Hêşinahî, geşî û xweşî, bereket, ber heyîna axê, hemû ez, hemû Dîcle, hemû ji min, rehê min di nav axê de bêre, asîmanên wê, ewrên wê, bi çivên min rengîn, bi şewqa min çirûsî û pêlên min bi ba, baran û lehiyan rabûyî, çavê min bi jangên min, nobedarên wextê heyam û dewrê û qêrîna min li ser axa şewitî di nav çiyayên xopan geliyên kûr de, ev çi hal e, ev çi hewal e? Sebra hezar salan. Li ber ba û bahozê rawestî, li ber agir û şewatê xwe ragirtî. Li hember lîstikên bîr û heş her zînde. Berxwedan qewlê min e, ne ji çavsoriyê, ji bêgaviyê, ne ji zordestiyê, ji bêçaretiyê. Rê û bend li min tên girtin, ne îro, ne do, ne pêr, her tim. Lê rewan im ez. Her tim geh ji vir, geh ji wir, di nava qelîşekên keviran, bihurên zinaran, newalên çiyan re. Ez im dengê ava qedîm, dengê min mîrat ji do, mîrat ji sibehê, dengê min di şer û pevçûnan de, di ser birîn, mirin û kuştinan re. Bi te re ho însan, ho dilê birîndar, ruhê sûzen, ho nivşên doyên ketî, nivşên bêyên zext, ho însan! Xwediyê mîratê, tu li ku yî? Li ku dinya kete xewê? Li ku dinya kete xewê? Keser, derd, xizîn û birîn zincirî. Deng hate birîn. Li ku deng hişyar dibe? Li ku ez ê dengê xwe bigihînim te? Ho! Însan!